Vêrê Kurdistan 24 el başûrê Kurdistan ev demaya baş. Dîv dema Kurdistan 24ê û KII dema behskirina dahêner û dahênana ye. Bîrokek hizrek li navça pîşesaziya Duhokê, xelkê Duhokê dibêjinê sînae. Nûke hêdî hêdî bi xweşhalî ve dibite parkeka gelek baş, pêşkeftî jîngehê dê paqiş kir. Ew hizre li sala 2005ê 2004ê ji dayik bî. Nûke li Hewlêrê kar ser hatiye kirin. Nava Hewlêra paytext da. Bi destên Kurdan Ez renge bêjim yên her çar parçeyên Kurdistanê jî renge rast be. Çimkî xelkê hemî ya tê de beşdar bîn yên hemî navçeya. Nûke ew hizre û ew kar û ew proje li ava Xabîrê Zaxo dest bi kar kiriye. Renge jî di paşerojeka nizîk de li Silêmaniyê û Helepçe û hemî navçeyên Kurdistanê kare bê berhem bîne. Eva ez jê behs dikim ne metele, rastî ye. Ji bîrokeyekê bo berhemekê gelek taybet û nawaze rêka dahênana. Rêka dahênanê û rêka dahêneran projeyekê hevbeşê Kurdistan 24 û KII, Înstîtûta Dahênan û Niwêgeriya Kurdistanê ye. Ev e beşê du ye. Eger bîra bê di beşê yekê me behsa berhemanîna karebê kir. Karên KII çawa alîkariya dahêneran dike? Vê carê em behsê ji dayikbîna dahênaran dikîn ku beşê duê ye, bi taybetî jî berhemanîna karebê ipozeya paqij. Pirsgirêka mezin bi taybetî jî nûke bû beşekê zêdeyê xelkî di kêla malî de û dengê malî de ye û kêmiya karebê ye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewlên zêde dayîne ji bo çareserkirina van her sê pirsgirêka pêkve. Reng e Ev dahênane bibite rêkeka geleka baş ne bi tenê bo çareserkirina van her sê pirsgirêka, bo gelek pirsgirêka. Em bibînîn ev dahênana pîçekê min behs kirî, têr û teselî li ser erd bi rastî herş navça pîşesaziya Zax ya Duhokê heta Hewlêrê heta Zaxo rêkeke dîr û dirêj vê dahênanê biriye. Pîçek maye em vîdeoyê bibînîn û bizanîn ka çi kar hatiye kirin. Dîfra vê dahênanê zêdetir gel du mêvanê gelek yet ezîz û dahêner em dê behs bikin gel me da bin. بەرهەم و دەستکەوتەکانی ئەم ئەنستیتیۆتە یەکێکە لە ئامانجەکانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان. گەشتی تۆرباینەکەی KII لە هەولێر دەست پێدەکات. تۆرباینەکەی KII وەک هێمایەک بۆ داهێنان و نوێگەری بەرەو ڕووباری خابوور دەڕوات. ئەم ستاندە داهێنانێکی دیکەیە کە تیمەکە زیادی کردووە، گواستنەوەی تۆرباینەکە شیاوتر و ئاسانتر دەکات. هەکەر ئەوە مە نەکردبا بداینانە لازمە مە مەعمەلە خو بربا زاخو ئەمل وێرێ هەی ڤەیدی ژێ من مەشغولی ئەو شداندنا تورباینێ وی مەوقعی بەس نوکە ڤێ داهینانێ خلال دو سێ ساعەتا مشین تورباینێ مەوقعی زاخو دەینین بێ چێ کێشە و بێ چ مشکلە و بێ سەنتەر بێنە گواستن. گەشتەکە لێرەوە دەست پێدەکات. تۆرباینەکە بەرەو ڕووباری خابوور بەڕێ دەکەوێت. لەگەڵ تێپەڕاندنی هەر گوند و شارۆچکەیەک، چاوەڕوانی ئەستەمتر دەبێت. ئەوەی بەسەر ئەم ڕێگاوبانانەدا دەڕوات، هەوڵ و ماندووبوونی چەندین مانگ و خەونی داهاتوویەکی سەوزتر و پاکترە بۆ هەرێمی کوردستان. لەسەر ڕووباری خابوور تۆرباینەکە جێگیر دەکرێت. لێرە سروشت و تەکنۆلۆژیا یەک دەگرن و وزەی خاوێن بەرهەم دەهێنن. بەس گەلەکی هیڤیاڤی کاتی بیم کە ببینم ئەف تۆرباینە مەدەینا دینک خابیرێ زاخۆ. ڕاستی بێژم ترسێکە دلێ مدا هەی کو نەکو شول نەکێت ئەف تۆرباینە و نەفسێ وێ ترسی ژی بۆ من چێ بی وەختێ ئەو دلێ دەستکرد یەکەم جار مە تاقیب کرید. ئەم پرۆژەیە سیمبولی یەکگرتن و هاریکارییە لە نێوان کەسانی ئەکادیمی و لایەنی دەسەڵات و چەندین لایەنی دیکەی نێو کۆمەڵگا. ئێکسپێریانسا me yan ezmûna me di vî projeyê de ji bo destveînana giş pêdawîstiyên zanistî û teknîkî ji bo vî projeyê. Yanî wekû hêzî aw, ئاستی ئاو، فلۆرێتی ئاو ئەوە هەموو ئێمە لە خیلالی خبرەی ئێمە ئەمە بە دەستمان ئینا. ئینشاڵڵا vê dibite pêngavekî baş jî bo sivikkirina barê karebê li ser tora niştîmaniya karebê dê ev çendî tiştê wisa bêne çêkirinê û îstîfade bête kirinê dê baştir lê înşallah. Rastî em gelek keyfxweş în. Li ber hindê jî êkê ji pêtiviyê me û hindê çêkirina kehrebê ye û nûge jî hîn dibînin gelek ca em wez'ê me yê kehrebê baş nîne, muhtacê hindê ne ku ev weze henê zêde bide xasen wezekî paqij. دەکرێت ئەستەم بێت بۆ بەرزکەرەوەکە کە بەرگەی کێشی تۆرباینەکە بگرێت و دەبێت ڕەچاوی هەموو ژمێرکارییەکی ورد بکرێت لە داگرتنی تۆرباینەکە بۆ شوێنی خۆی. دانانی تۆرباینەکە دەست پێدەکات و تەواوی پارچەکانی بە وردی ڕێکخراوە. تیمەکە ڕووبەڕووی کەمی کات و نادڵنیایی دەبنەوە. هەمی هیراتی دی پرۆژەی دا گەلەک و گەلەک ویکەیان مهمە کە وەختێ وێ هاتی ئەم تاقی بکەین پرۆژەی خۆ. کاراکردن و وەگەڕخستنی ئەو تۆرباینە دەرخەر و نیشاندەری ئاستی زانیاریەکانمانە کە لە خلال دیزاینکردن و تەنفیزکردنی ئەو مەشروعەی کۆمان کردیتەوە فێری بووینەوە، لە هەمان کاتدا نیشاندەری توانای تیمەکەمانە وەکو ئینستیتیوتی داهێنان و نوێگەری کوردستان کە دەتوانین هەتا چ ڕاددەک پڕۆژەکانمان نوێگەری تێدا بکەین و داهێنان لە هەرێمی کوردستان. نە دیزاینی تۆرباینەکە و نە یەکگرتنی پارچەکان ئاڵنگاری دروست ناکەن، بەڵام ئەوەی دەبێتە هۆی دروستبوونی کێشە شێوازی داگرتنی تۆرباینەکەیە. ئاریشە دەرسەکە بۆ مە حسام کول نادەن ئەم دێ بەردەوام بین حەتا ئەم سەرکەوین. لەگەڵ هەر دانان و بەستنێکدا تیمەکە نزیکتر و نزیکتر دەبنەوە لە سەرکەوتن. ستێپا دۆماهیکێ دەنە یا تۆرباینێ هەموو تشما خلاس کریە مە شداندیە. ئەمی نوکا بەرێ خە بدنێ دا کا وێت زڤڕێ یان نا. ئەم هنەکی سترێسن بەس ان شاء اللە وێ شغل. ئەمەش ئەو ساتەیە کە ماوەیەکی زۆرە هەمووان چاوەڕێین. ئاو دێتە ناو تۆرباینەکە و هەوڵ و ماندووبوونی چەندین مانگ بەفیڕۆ ناچێت. ئینجا تۆرباینەکە دەکەوێتە کار و دەست دەکات بە سوڕانەوە. خەونی هەمووان لە کۆتاییدا دێتە دی. سەرکەوتنەکە دڵخۆشییەکی زۆر بەدوای خۆیدا دەهێنێت. دەنگی کەوتنەکاری تۆرباینەکە سەرەتایەکە بۆ داهاتوویەک لە وزەی پاک و بەردەوام بۆ کوردستان. گەشتی تۆرباینەکەی KII بەردەوام دەبێت و گەشتی داهێنانیش لە کوردستان تازە لە سەرەتادایە. بەهۆی هەوڵ و ماندووبوونی بەردەوامی سەرۆکوەزیران مەسرور بارزانی و لەگەڵ توانا و کارامەیی داهێنەرانی کوردستانی، گەشتی KII لێرەدا ناوەستێت و بەردەوام دەبێت لە دەستپێشخەری دیکە لە بواری وزەی خاوێن و نوێبووەوە. لەگەڵمان بن لە هەوڵەکانی داهاتووی KII لە بەردەستخستنی وزەی بەردەوام. Pîroz bi tev serkeftine, ev derencama hevgirtina dahênera ye digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê, derencamê destbernedarbûnê ye ji xewna dahêneriyê ji aliyê dahêneran ve. Zêdetir berhemê vê dahênanê em behs bikîn berevkî ve. Çiyande ye ji bo Herêma Kurdistanê hemiyê. Ji gundekî dîr heta senterê bajara. Ji avahiyên mezin heta maleke biçîk kare bi berhem bîne. Nava studyoyê de Doktor Azad Necar Serokê Enstîtuta Dahêner û Nûêgeriyê KII rasa dahêner Seîd Bapîr dahêner û karmend li werşa KII digel me dane. Gelek gelek bi xêr hat. Gelek spas. Ez gelek gelek xoşhal im. Zor spas. Yani hindî mirov set kite vîdeoyê mirov zêdetir hez dikit bizanit ka çi çê dibit. Doktor vêca bi ruxseta te vê carê ez ji xalê Seîd dest pê bikim bila. Sedased. Dahêner in hîn. Xalê Seîd ez hez dikim ji bilî dahênerî ez bijime te xal jî nizîk bîne. Em xal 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 dêtî. Gelek gelek bi xêr hatî. Ev hizre me berîngê axif te got li sînaa Dihokê. Belê. Û ji mêje bo te çêbî û nuke tu yê berhemê dibînî. Ka me bibe sala 2005 çawa bî û heta nuke? Li bi navê Xwedê mezin û dilovan. Li destpêka sala 2005ê wextê destpêka mehel min mehelek vekir, werşek min vekir. Ji me başir me dahêneriyek kir. Me çikê me em rabî me projek çêkir yê dana karebê. Ser lêva xwe bîrî. Gundek me hebî, gotê gundê bava wekî piştevanê gundî jî hewrkariya me kir nisbetî madê ewdî û me projek bo çêkir me kiret xwe bîr da. Timekê te jê ne bi qonaxekê bi tune xilas bî. Teyben sê çar qonaxa me çêkir. Ew wextê me çêkirî me birî daynayî gelek guherîn me li wêrê kirin. Teyben bije doz ba sêz ba emanet ave de heta me welê kirî yanî hêzeka karebê dayî. Yani deh keyfek me dana ser. Çirîskek jê derket. Çirîskek derket. Ewl şûnekê dînamek me dana bî ser şûnekê piştî me dînamoyî bedil kir. Ya sê hezarî me dana bî ser. Me kir 1500 Spas bi Xwedayê mezin kareb da. Yani 2005 heta 2010 kareb li gundî hebî. Wekî Selaca, Mucemîda, Xesalê heta bû dewr û berê gundî ji me biribî bû kerş û kewal. Ji wî wextî û heta berî du sala jî ez çêm bêjim ev dahênane ya nivistî bî, tozê girt, kesê destê we negirt. Çawa bî te xwe gihande KII û Doktor Azadî? Wekî te got em nivistî bîn yanî em wekî dibînim mirov erdekê re wekî teqnekê da be kes piştevanê mirovî neket mirovî da mayê her şûlekê mirov bike têne rexne têne mirovî piştevanê mirovî nehate kirin. Rojek ez tîna ve çûme ve kiçikeka me gotî kulliyê dewam vetî gotî bo pihar û mesele ve. Bengim cenabê doktorî ez televizyonê dît bî. Me çi tarif gelek bes me gel heşê ku det kir ku wekî bibîn em sinfekîn. Her kesekê dahêneriyekê bikin ne dilê me parekî ve ye. Yani hinde pare çûn vî tiştî me me hedefa ku em dê teyven bi deftera sarf kîn bes em gehîne wê hedefê. Lê çûme ve kiçe me gotî gotî hal mesele ve min başir ew dê wan ew Malperê wan. Malperê wan vekir şert û şoretê wan tê de yekser me qedim kir piştî heyvekî pê ve çû. Eve kiça te bû te çû bû bişte te hal û mesele ve ne. Tu ne zanî bixî ne zanî bixî. Ez heta sefa şeşik tê çû. Ev tiştê min kirî û min du beyanname dahênera jî tên Bexda. Wezaret Textît Teqîs û Seyta Newî li Bexda min lê wergirtin. Pireka Doktor Ramazan Hemzey û Doktor Sadiq Abdurrahman wekî muhamî. Wekî piştevanê wan. Piştî wê wextê ez doktorê hesiyê me qedim kirî û heyvek pê ve çû em ekser cenabê doktorî yanî em pêgehdar kirî ez hatim wekî ofîsa wan û Wextê ez wergirtim gelek keyfa min hat. Çend keyfa min hat wextê keyayê vebî û dema da henerî hate kirin piştevanê wî hate kirin wekî rihek wekî tiştekî mirî şîn bî. Rihê bidin. Rihê bidin wekî giyayekî hişk û şîn bi bidre bilan boranekê li payîn em bi govê em bi rih ketîn û em piştevanê wî dikin em dema Dohênera dikîn û piştevaniya doktorê dikîn wextê destê me destek me hebî hemî dema me fagîr dabî piştî camerek destê me girtî destekê zêrî hat destê me em rakirîn wekî dema dohênera kir em dixwaza serkeftinê bo dikîn û her Nika bijî em bi xudan in. Em bi xudan in. Çku mala te behsa keya mala dohênera ye. Te behsa şînbînê kir. Doktor em Kurdewrê dibêjin û cotyar û ew çiye tu çînî gotî heke şîn bî dê bînî. Nûke eve şîn bîye yan hêşta divêt em çavarê bikîn, mebesta min turbayîn e û hydropower e û berhamayîna karebê bi wizeya paqij. Gelek sopas bo vê derfetê ku em li vêrê ne behsa vê babetê zor muhîm dikîn. Her dahînanekê qonaxê teyên. Qonaxa zor ya tirs ya muhîm eva bî. Wextê ev qonaxa şûl kirî nûke me dîtî dixabîrî da zovirî û berhem day ew xilas. Ew nûke misûger e dibêjîn. Kar yanî nûke mişên sedanê tosa çêkîn. Divî karî kin karekî baş dêkin. Ew êdî tirs nema xilas. Wextê em geştîn vê qonaxê em çekê tirs bîn heta me dîtî zovirî. Piştî zovirî xilas. Tirs çû ku nûke berhema wê heye. Di berhema wê heye tên em çend nûke kopiya ji vê çêkîn hemî misûger e çi kêşe tê danîne. Ke cudahiyeke di nêvbera vê hydropowerê di gel kareba malî de yan jî heta ya niştîmanî jî bikim mesela bo nimûne malî de di kêl jîngeyê pîs dikit, denge jawejawe jîngeyê pîs dikit, parekê zêde ye hem li ser hikûmetê hem jî li ser xelkî. Hydropower Evan her sêka dê kite çi? Yanê berhemê wê dê bo xelkî dê bo hikûmetê çi be ji bo Kurdistanê? Yekem tişt ev e zor iqtisadî ne. Yanî tu ne pêwîstî ne panzînê ne çi bikî. Avê livandina avê ev e ziviretin xilas. Berhemê kehrebê jê derkevet. Salane 10 sal heta 15 sala şûlê dikin ne pêwîstî çi guhartina ne. Ku zor ev newê henê turbîna wê me jê girtî me me jê girt gelekî me dîrasekî zor zor ser çê kir heta me got em dê ser vê teknolojiyê şûl kîn. Heve zor zor teknolojiyekî baş e bo welatê me, bo Kurdistanê yanî bo nature me zor zor digoncet. Ca ji ber hindê heta servîsa wê ji salê carek carekê mirov bes tê sehkê tê ew borbirînkê tê du hinê wê kêm bîye mirov dê tijî kit. Çi dîne pêwîste mirov lê bikitin. Bi carê tenê gelek iqtisadî ne û berhemekî gelek jî zêde ji wan têtin. Ji tu neşê muqaranê bikî yanî beyna muwelîda beyna vê teknolojiyê. Erd û esman ferq. Erd û esman ferq. Erê gelek cara dibêjin Yê ava xwe bîrî vexwe dengê wî xweş dibit. Yanî ev ne tiştekê selmandiye ma xelk bi xweşî dibêjit. Bes pa pirastî we selmand ava xwe bîrî em çend kare bê pê berhem bînîn. Ew ave yan jî her aveka li Herêma Kurdistanê hîn dikarin haydo pawerekî bikine tê de û kare bê berhem bînit yan jî hindek navçeyê diyarkirî ne li wêrê hîn dişên vî karî bikin. Bawer her kîlometrekê ji rêbarê de em dişên kehrebe jî çêkîn. Kehrebekî paqij, kehrebekî baş û kehrebekî musteqer. Yanî ne kehr yanî evê tenê jî kehreba wê zor musteqer e zêde û kêm nabin. Em şên her cûkekî avê çunku eve me yê çêkirî, me qiyasatê çêkirîn. Heta nerê bar bit, heta cûkekî avê bit em şên torbanê biçîktir deynîn. Ew ê têra bikit bo xaniyekê ne têra bikitin bo 50 xaniya. Em şên gel hecma çêkîn. Gelek birêka û ser wê ava çend av heye em şên wî tesmîmî çêkîn ewa bo wê biguncayet. Doktor, me pêtivî çend amîrê tosa heye karebê bo me berhem bînin Herêma Kurdistanê ew pirsgirêke çareser bet ya kêmiya karebê xelk bêzar bî. Hikûmet jî hemî hewlayê did vê pirsgirêkê çareser bikin. Çend amîr hydropower me pêtivîne û çend wext pêtiviye bo dirustkirina wan? Evê evanê nûke bes amareke em ê teqîbê ser dikin. Eva ke nemûneye de em yekem tişt yekem car em çêdikîn. Bizanê dişên çêkîn meşiya. Berhemek baş dijî hêt meşiya. Em wê tiştî zanîn. Nûke dê demekî piçek teqîb serkîn da pitir zanistî jê çêbit. Bes piştî wê tiştî nûke em şên sedan çêkîn ji van ji van turbayna. Dê sayt çêbin her saytek dê bine çar heta pênc turbayna kewne birexê ku dove. Çunku ava me zor e. Yanî rêbarêt me zor gelek avêt rêbarêt me re dibore. Vêca her saytekî em pêwîstî nêzîkî 50 heta 60 saytanî dem 1000 megawata peyda bikî. Xalê Seîd eve xewna te bî bî rastî. Hîn nûke gel KII hîn bi xwe danin û destê wê hatiye girtin. Çi proje dî nûke bo te hatîne li bere bi taybetî jî hîn wan xewnê di berê we hîn bikine rastî. We li bere li gel doktorî di gel KII û wan karmenda wan dahênera li wêrê çi bikin? Dê me divê te em êdî ev proje me dumayîna ev proje înşallah em her gel doktorî piştevaniya wî dikîn û dixwaz serkeftinê bo dikîn ev proje meztir lê bêt. Çunku ne ev proje me ev newekey bo avê yekê dî hey gelek zehltir e ava bilind dê texwarê ew teyben biçîktir e jî kêm mesreftir e jî teyben û berhemê wî jî bi sone heye. Yani inşallah ew jî ket rê de. Tu çi faydeyê dikî? Qazanca te çi ye ji bîrê? Te ev xewne îna û gel doktorî we gelek gorankarî bi ser ve kirin. Te çi qazanc kiriye li vêrê? Hûdê ew ê min çêkirîn, min çi îstîfade jê bes piştî ez gehiştime doktorî yanî îstîfade min çi dilê mirov berfireh dibit. Dilê mirov mirtah bi mirov zanit te yanî mirov emelekî heye piştevaniyeka mirovî te te kirin. Nayekî hindeka di şûreyekî dê dinyayê te paş ve lê din. Ev piştevaniya mirovî dikir mirov ser te xin. Modela paşvehavêtinê nema. Nuke modela piştgirîkirinê. Ev piştgirîkirinê bet û daxwaza serkeftinê bû dikin. Em daxwaz dikin Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya dahênera bike em piştî miletê xwe ava kîn dahêneriya bêne ava kirin. Em Kurdistanî ava kîn. Kurdistanî ava. Kurdistanî ava kîn. Dufra Kurdistan xwe ava. Doktor Serokwezîran hat û serdana we kir li pêşangeha Hayteksê gote we hingot çi heye. Piştî ku we bû gotî wî çi got? Çawa dilê wan a xweş bî û dê çi piştgiriya we ête kirin dahatî de? Kurt Yani hemî bîroka KI ve bîroka cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî. Ew hemî em ê dikîn ta em bihêlîn gencêt me û dahînerêt me bên meydanê de. Da bên em fêr bîn Em êdî tişta çêkîn û bidîne xelkê û bifroşîne bajêrê dî. Eve dê bitin em şên van turbayna piştî em kifayeta me ya welatê me de me hebitin em şên bifroşîne Efrîqyê çunku ewa me çêkirî rastî gelek baştir e ewa Ewropiya çêkirî û Kenediya wan a çêkirî gelek baştir e çunku me heşt tiştê nîme kirine tê de ew tu wan de neheyîn. Îca wextê me hîsabatê me ku bû nemûne dibêjin ku birmîlek avê dê wê zivirîne. Bawer ke bi dûlkekî avê zivirî. Yanî 15 sedêş hîsabatê me kêm bes 15 sedêş wê avê zivirand. Me hizira sade kirbî. Îca eve quwetekê me Me quwetekî hey ku em şên tiştê baş bikîn û tiştê mezbût dirist kîn. Vêca ev tişt yanî cenabî zor kêfay hat. Rastî wextê min hay teksê hatî min serûçaytî dîtin min xandîn gelek kêfay hat. Çunku eve ew hemî hemî rêka divêtin Kurdistan pêş bikevit. Vêca eve ye parçekeş em ê xebatê dikîn wî babetî de em bihêlîn. Ev babetê teknolojiye welatê me pêş bikevit wekî babetê dî jî yê pêş dikevit. Gel we û hemî aliyekî berev pêş ve Doktor Azad Necar Serokê KII, dahêner Seîd Bapîr dahêner û karmendê werşa KII hîn gel me dabûn. Gelek spas bû we. Gelek spas. Ev e destpêka. Rêka dahênanê ye. Kurdistan 24 û KII pêk ve êdî her dema dahênaneke hosta bête pêş, em dê li vêrê zêdetir bi we bihesîn. Her şad bijî.